Temaşvanên hêja îro em li navenda Hilala Zêrînên ya li bajarê Hesekê ne. Li vê dera koma şehîd Şiyar ya bajarê Hesekê çend şano di bin diruşmeya Ziman hunera me ye pêşkêş kir. Bi rastî yek ji wan şanoya ku ya bi navê Mar bû tê de weke tabloya Berxwedaniya gelê Kurd li hemberî dijminên Kurdan tê de hate pêşkêşkirin. Ji wan lîstikvanên ku di hundirê vê şanoyê de ku cihê xwe digirt, du lîstikvan li vê deran e, em bi wan re. Tu bi xêr hatiye. Sağ ol, bi xêra Xwedê be. Çi bû armanca we, çi bû di wê şanoyê ku hûn ji me re bêjin? Destpêkê di navên Fehîma ye ji bajarê Hesekê me. Ez wek lîstikvanekî di ew şanheya gi me çêkir, me erbû û ser her çar parçeyê Kurdistanê jî me em diaxivîn. Em bi hêvî ne her çar parçeyê Kurdistanê gişî bibin destek û Ber, ber. Ev jî hevalê te bû, ew jî bi te re. Navê te? Hemed. We çi xwest Mihemed, we çi xwest ji me re bêj di vê şanoyê de? Me xwest ino yanî zimanê me hebûna me ye, çanda me hebûna me ye û gerek yanî her çar perçeyê Kurdistanê bin yek. Gine bin yek wê bikevin. Belê bêguman ji xwe derhunerê vê şanoyê Alan Bêkes tu jî bi xêr hatiye. Sabe ser sera ser çav. Rastî tabloyeke weke berxwedaniya gelê Kurd li hemberî dijmin tê de hate diyarkirin. Armanca we çi bû ji vê şanoya bi navê Mar? Destpêkê saeta we xweş be. Ew bi xwe name bû. Name bû bi şano bi navê Me'er bû. Her kes mana navê gotina Me'er ez bêjim digihê. Ji ber kal û bavê me digotin wek Me'erê binê kayê de. Serê diwa 14 sala berxwedanî û tekoşîn û xwîna şehîdan lê mixabin ez vê gotinê bêjim lê xiyanet bi me bû. Me'er jî bi navê xiyanetê. Bi rastî jî ez min dixwest ez di riya vê şanê re ez ji hemî miletê Kurd re bêjim, ji dinyayê re bêjim. Him sereke miletê Kurd. Ku bibin yek her çar perçeyê Kurdistanê çi partî dibin, çi siyasî dibin ya muhim ya muhim şoreşa Rojava ku bi ser keve û her çar perçeyê Kurdistan.